Doh pêşemê li ser rêya navbera Darê Şikran û Gewregoskê ya bi ser parêzgeha Hewlêrê du lehengên Pêşmergeyê Rojavayê Kurdistanê rastî bûyereke hatin û çûnê bûn û ji bo nexweşxaneya bajarê Hewlêrê hatine veguhestin. Lê belê Pêşmerge Mesûd Ebdilhelîm ji ber birînên wî yên kûr jiyana xwe ji dest da û Pêşmerge Mihemed Emîn ew jî rastî birînan hatibû û niha di bin çavdêriya pizîşkî de ye. Şehîd Pêşmerge Mesûd ji bo kampa Gewregoskê ya ku lê neştecî bû hate birin û pêşwaziyeke mezin ji aliyê xelkên kampê û hevalên wî lê hate kirin. Amadebûyên hêja, kesatiyên amadebûyîn li vê dirê li ser oxirkirina şehîd Mesûd Ebdurehîm, çi partiyên siyasî, çi kesên serbixwe, Navê Partî Dîmqrat Kurdistan Sûriya em spasiya we hemiya dikin. Bi navê we hemiya sersaxiyê ji malbata şehîd Mesûd Ebdurehîm re dikin. Ew şehîdê goriya şehadetê hilbijartî ji 2012 ta wek îro koça xwe ya dawî. Îro têkilî kewranên şehîda bû serbest. Bi wê şehîdî em serfiraz in. Şehîd Pêşmerge Mesûd Ebdilhelîm xelkê gundê Mixeyte yê devera Alyan di sala 1991 ê de dayik bûye, ew jî bavê keçekî ye. Di sala 2012 de tevî leşkerê Roj hêza yek bû û beşdarî di gelek şerê dijî DAIŞ de kiriye, bêkî ku canê xwe bînê giranbuha di ber parêztina xaka Kurdistanê de. Hîn namirin her dem saxin dilê me da. Wen çê cara dest jê xebatê berneda. We xwîn rijan da peyda kîn rûna. Îro sibehê cinazeyê şehîdê Pêşmergeyê Leşkerê Roj Mesûd ji kampa Gewregoskê berev dergeha Fişxabûrê ve bi rê ket û di çarçoveya merasîmekî de bi rindik û lîliyan xatir jê hatine xwestin. Û ji bo Rojavayê Kurdistanê hate veguhestin ta li zêdê wî li gundê Mixeyt yê devera Aliyan bi xakê werê spartin. Wesingê xwe kire çeper Hemî hêrişê dijmina xwe da ber We ji bûna azadiyê Hemî demal gel dijmina we dikire şer. We singê xwe kire çeper Hemî hêrişê dijmina xwe da ber We ji bûna azadiyê Hemî demal gel dijmina kire şer We li dijmina.